Niha nartina mûçeyê li ser fermanberê hikûmeta Herêma Kurdistanê wê tiştekê karekê neşaristanî ye ya ne mirovanî ye ya ne însanî ye ya ne exlaqî ye. Divêt madem ew bişte min tu kesekê ji Iraqî û ez fermanberê wî bim divêt ew ratibên pinêritin. Madem nehinît ev e sitemeke li min diketin. Ev e ez 32 sale teîn dewama xwe dikem bê kêşe û bê gireft û îltîzamê bi dewama xwe dikem. Çi çi min çi ewdî heye yanî heta ku ratim bête birîn. Wicî em dirist şiddet diristî îdane dikeyn. Her kesekê sitemê li miletê me biketin û muwezifê me biketin heqîqet em lê qebûl nakeyn. Û eger çi nekin dibîne hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Yanî ew kesê serkêşiya miletekê biket Vêt maf û îmtiyazatê tu xelkê ji bidetê ne ku bila wê bi serpereştiyê neketin. Serokê hikûmeta ya federal bila sehkete xwe ew dê mala we du heyva parek neşet mala we de û ya qusîr bêt dê qetînît. Aya bila pisyarê li xwe biket. Eger ne bila bêjtê rast e ez ê xelet im, ez ê şayisteyê Herêma Kurdistanê bihinêrim muaşir muwezifa da ew jî pê pê bijîn. Me gelek xelkî hey yanî yê welê hatê yê zelîl bî yê rezîl bî yanî yê deyndar bî. Xelkî hey tîcarê de ewa de em hez keyn zîtirîn wexit ku ev pare bihête hinartin.